Cevay baş, temaşavanı men hêja, min bi xêr hatin programa me pêkanê îro. Îro wek pekan em ê li ser zimanê dayîkê programê çêkin. Em ê taybetî jî behsa zimanê me yê Kurdî bikin. Wek hûn dizanin ev sedema wê doh bîst yekê Şubatê roja zimanê dayîkê bû. Lêberî em dest programa xwe bikin, dewam bikin jî ez dixwazim bêjim ev meha Remezanê ye. Gelek însan rojî digirin. Ê ku bawêr dikin rojiyê digirin, ez dixwazim bêm meha wê Remezanê bi xêr be, Xwedê rojiyê we qebûl bike. Hêvî dikim mehek xweş derbas bibe. Belê wek hûn dizanin kurmancî zimanekî kevn e. Ê ku lêkolîna dikin dibêjin berê hezar salî berê Krîstûs zimanê Kurdî ava bûye. Zimanê Kurdî di gurba zimanê Hîndî Awropayî da ye. û nivîsê Kurdî ji salê hezar çarşîdî me dîtine, yani ê ku lêkolîna dikinî, li ser dîrokê lêkolîna dikinî dîtine. Gelekî şîve me jî hene. Yani devokê me hene. Kurdî, kurmancî, zazakî, soranî heye, gorahî heye, peylî heye. Zimanê me zimankî pir dewlemend e. Zimanekî kevn e û ji aliyê edebiyatê jî, strana, çêroka jî gelekî rolek girîng dilîze. Em ê îro ji aliyê hem ziman ji aliyê psîkolojîk, ji aliyê civakî jî, dîrokî jî pê çi mane em ê ser vê bisekinin. Ez û hevala min ê hêja çîdem em ê îro moderatör bin. Kerem hevala min. Belê gelek spas canê. Çaxa bixêr, şeva baş Kurdê Anatolya navîn û kî me li ku temaşa dike ji we gîyora silav û rêz. Heval zahîre gelek tiştanî ziman ez naxwazim wana dubare bikim. Wek wê jî gotî hîro di roja zimanê Kurdî bû. Lê me hîro derxetî em bername çê bikin. Wek gotî ez bêm rojiyê we xêr be, serkeftî be. Xwedê qebûl bike. Meha Remezanê danî gelek kesên bawermend jî hene. Ji wan re jî bêhnê Xwedê rojiyê we qebûl bike. Belê yani hîro ji bo roja zimanê zikmakî, roja zimanê dayîk em hatine cem hevde. Nîvanê me pir bi qîmet hene. Avukat Supî Özgen, berpirsyarê Hêz Kurdê, rêvebirê Komkonê Melik Özkan, ji alî psîkolog Nevroz Yıldırım hîro nîvanê me ne. Em dixwazînî bi wan re bernameyeke têrî tijî bi hev re çê bikinî. Sêrida ez bêm bername me parve bikin. Li ser YouTubeê, li ser Facebookê, li ser Instagramê bibin abone, bibin endam. Em nîvanê xwe wînî ser ekranê, wek min gotî Supî Özgen, Melik Özkan û Nevroz Yıldırım hîro nîvanê me ne. Hûn bi xêr hatin, ser çava hatin. Ez bi mamoste Supî Özgen ve dest pê bikim. Ez bawerim problema xwe înternetê jî çareser kiribe. Ez dixwazim em destpêkê avukat Supî Özgen kî ye, ji kî ye, çi karî dike bi kurtasî nas bikin. Piştî wê jê ez dixwazim bipirsim Hêz Kurd. Hêz Kurd çi ye? Ya gorek ez dizanim hereketa zimanê Kurdî ye. Yani açılıma wê ez bêm. Hûn dikarin derbarê Hêz Kurdê de ji me re çi bîn? Belê dem baş we re ji hemû Kurdistaniya re taybetî jî ji Kurdên me yê Anatolya navîn re. Belê ez Parîzê Supî Özgen li Stenbolê dijîm ji Amedê me û ji xeynî parêzeriyê ji dema pandemiyê vir de ji 2020 vir de jî ji bo mafê zimanê Kurdî jî hinek çalakiya hinek xebatan dikim hewl didim. Me Komeleya Hez Kurdî bi navê yê Kurmancî Kurdî. Komeleya Hereketa Zimanê Kurdî Hez Kurd di 2020 da mezrandiye û em daxwaza mafê zimanê Kurdî dikin. Zimanê Kurdî bira ve zimanê perwerdehiyê bira di
kada hizmeti geçtiği da be şkolandın o armanca me bingehin jî bibe zamanê fermî li Tirkiye. û di vî warî da li dijî bê statûyê em li gor xwe hinek xebata dikin. Di van nêza da jî li Tirkiye mafê dersa Kurdî bi dersa bijare heye. Me van di heftê dawî jî wisa hewlê wisa da em bibêjin dersa bijare li Tirkiye dersa Kurdî 2012 virde hatibû ama mixabin 4-5 milyon Kurd li Stenbolê çıkarsa dijîn jî ji bo vîya xebatê baş nehatibin kirin. Me par hinek xebat kirin li taybetî li navçeyekî û saya wan xebata wan çalakiyan carê yekemîn îsal li Stenbolê di dibistana da dersa Kurdî dest pê kir û vêgav ji bo sala were ew dem dest pê kiribû me vêgav jî di hefte li ser xebatê wisa kir dengê jî ketibû hêjî baş nehatiye jî. باشه ما بسته والله جی نخواشم درد دنگی میش کتیه همه ملت یدن نا درد که وسای ملت گی نخواشه در باسی و جوارجی روزای زمان دایی که همه جی پیروز دکم از خوازم گوتنا به حواله خیلی زایره دم ولی سپاس دکم و سپاس سپیرز گم جبو تبلیغون اتای پروگرام ما تشتکی گلی که هجاون دکن یا از برای که مثلا نها هرم دستی که زمان کردی حتی نها قدخه بود نه ولو و نها وکو ام فهم دکن انسان کرد خوازم دکارم درس کردی بگیرم یعنی اف یاسات چه وقت گوهرتن نها چی معاف چه بو افتش کی yani tane li cem mektebaye li ba mektebaye yani insani mezinci dikarin dersa bigirin yani ev sistem tam çiye nahal Türkiye mafê Kurday zimana zimên çiye dikarî ji me re vekiwe Mixabin mafê ziman li Tirkiye pir sînordar e ji 2012 vir da ji bo ku Tirkiye ber bi Yekîtiya Avrupa diçû ji bo ku muktesebata Tirkiye qanûnên Tirkiye jî li wê gorî bi kes dikirin 2012 dest pê kir di wan derdora da li 5 zanîngehê Tirkiye jî beşên ziman û wêjeya edebiyata Kurdî heye seri da zanîngeha Artukli li wan de jî mamosteyên Kurdî ew dibin mezûn dibin ders diçin ji bo mezina jî li navenda perwerdehiya gel bi navê Tirkî Halk Eğitim Merkezi li wê derê jî mafê kursên Kurdî hene hem kurmancî hem zazakî A1 A2 û B1 di sê asa da heqê vêya jî heye lê mixabin mirovê me wî jî baş nizanin em hesabê xwe medya civakî komelî şexsî em hewl didin ya bîne bala mirovê me bikişînin çi Türk çi Kurd ve yani tabii em tabii ki dixwazin en hindik li Tirkiye dersa Kurdî ve dersa mecburî Türk jî Kurd jî bi hevra wê dersê bistînin wê çaxê normalizasyon jî baş dibe vêgav çikasa mafê dersa Kurdî li dibistanên navîn hebe jî ew kê midûriyetên dibistanan naxwazin rê lê ve bikin û rast jî di forma da bi navê Kurdî nehatiye bi nav kirin bi navê ziman û zaravên zindî yani bi navê wî Tirkî yaşayan dîler ve lehçeler wisa kî pêşeş hev ziman hene Kurdî kurmancî û zazakiya Kurdî û Lazî em bibêjin Gurcî falan çend zimanê dine wisa kî ji ber ku rast nehatiye bi nav kirin û rast di forma da nayê dîtin ew jî dibe astengekê mezin lê alînê da jî ji xwe dibistan pirî dibistana naxwazin ev mafî bîne berçav em diçin bi zorê bi wan re xeber didin belkî eger kesî ku min az bike hesabê min medya civakî zanin em diçin ber mekteba bank dikin xêrên zarokar ra dêw baba ra dibên mafê dersa Kurdî jî heye û sedî notî pêncî zêdetir jî carê yekemîn ji me bihîze ev ya jî çima
ne siyaseta Kürda xwayl dersa Kürdî derketiye ne devletê baş daye nasandin. Mikabil. Eviyajî trajedîke mezin e. Vêga binê roja zimanê dayîkê a cihanî bû. Em bibêjin millet saziyê me Kurdan partiyê me derketin qada gotin em perwerdeya bi Kurdî dixwazin. Lê 2012 virda ew mav heye BSM'ye de kadiya yani ve in yaçuy hawl nedan ku ve dersi zarika bine bijartın bine nasandın. Ev jî trajedika me Kurdaye. Ez pêş da jî dikarim bahs bikim yani formata programê jî pir xerab nekim. Belê. Havik dahav seminer jî hebû min îro jî da jî got. Hûn jî dizanin li İspanya li Katalonyayê jî zimanê wan dema diktatör da qedexe bû. 1975 wan çaxa. Dema ku gavê demokrasiyê hatin avêtin. Xelkê Katalonyayê wisa xwayî li zimanê xwe derketin li wêrê jî destpêk bi dersa bijarê bû. Di 3 sala da li wêrê mecbûr ma zimanê wan kirine zimanê fermî. Lê mikabil li Tirkiye alîkî de statiya zimanê metine alîkî de hejmara Kurdên Bakur pir zêde ne belkî nîvê Tirkiye Kurdin. Eviya jî kêmasîka me Kurdayê ku em bi rêkê hukukî rêkî ku encam jê bê vegirtin xwayî li zimanê xwe dernakirin. Belê. Peki ji bo ku yani herkes fêm bike insan em bêjin zarokê li Tirkiye bêjin ilkokul, ortaokul, lise ew najî dikarin zimanê Kurdî yani dersa zimanê Kurdî bibînin. Yani ev tiştî pir girîng e zimana me bi 100 salan qedexe bû. Me ne dikarî di gundê xwe de baxçê xwe de ji carna biaxivin deng bikin. Niha jî tu dibêjî em dikarin dersa bidin û divê insan yani ev prosedür pişkî zelal bibe. Ji kijan grubî re çawa çê dibe yani pişkî detayê wê ji me dikarî vekî. Belê. û dizanin heftê salî li Tirkiye zimanê Kurdî qedexe bû. û wexta dema rahmetlî Turgut Özal da gavê Erenî hatin avêtin û di van salê dawî da jî dema Recep Tayyip Erdoğan da jî hinek gavê demê wî ewil da hatin avêtin. Lê tenê ew mav ji dibistanê navîn ra yani xwendegehê navîn ra anî wê çaxê bû vekîl jî berê müdürê Kurdolojiya Artukliyê bû. Ew ji wezîrê perwerdeyê ra divê çima tenê dibistanê navîn wezîr jê ra dibêje em bingehîn çêkin em ê paşiyê hem bibine dibistanê seretayî hem jî bibine lîseye. Lê mixabin wê çaxê siyaseta Kurda mixabin boykot kir dersa Kurdî got em rasta rast perwerdeya bi Kurdî dixwazin. Eviya jî tişkî rastayî nebû yani devleteke ku bi nêzîka 100 salî inkar kir ve ti hazırlıkî amedeyî ti nebe wisa rasta rast mümkün nebû û xwe nedane berê jî wala ez ana jî car cara ji man re divêm ez heta ji man rica dikim divêm base ew sekina we yanlış dibe ew jî dibe sedemekî bişaftinê lê hê me ew xina nekirine wan jî hê axilê xwe nede eşê xwe hê jî jê dûr xwe didin sikinandin eger ew boykota wan neviya ji xwe evê wezareta perwerdeyê jî dibistanê seretayî jî bibiya lîseyê jî mixabin ew wisakî xitmandî ma em bi derfetê û imkanê xwe yê pir wiha hindik dixwazin wî bişkênin me cara yekemîn par bariyer li Stenbolê şikênan yani heta niha venebûbû me cara xebatê me par hat şikênandin û înşallah jî xebatê me îsal ê parîn parîkî daha zêdetir bûn. Em ê binêrin sala were şika çiqasta dibe. Lê eviya heye. Yani alikî devlet suçdare çünkü rasta rast nayne berçav rasta rast mamosta tayin nake divê bira ewilî xwendevan bixwazin ez hêja mamosta tayin bikim. Lê xwendevan dêw bav ji geva diçin ber dibistana pirî dibistana ji wan re dibêje mamosteyê me yê qadro lîtinîne pirî dibistan jî divê heqî hatinîne wisakî dimîne. Em wa dengê xwe bilind dikin hewl didin ku rayê gistî bizan vekî mafê dersa Kurdî heye û ew bixwazin ku çiqasa talep bikin wê çaxê devletî mecbûr bibe mamostaya tayin bike.
بله gelek spas mamoste hinek te naber bidî em nêvanê din re jî hinek daxifin di hinek naber bide niha em ê hîn pirsê me hene em ê dîsa werin cem te ez dixwazim ji psîkolog Xebat Nevroz Yıldırım pirsekê bipirsim hûn bi xêr hatin dîsa ez destpêkê dixwazim tu hinek xwe bidî naskirin piştî wê jî zimanê dayîkê di nasnameya zarokan da rolekî çawa dilîze yani di bingehê wan çêkirina wan da rolekî çawa dilîze tu hinek ji me re qala wê bikî em ê kêfxweş be. Ez jî we silav dikim û temaşevanên me bi taybet jî Kurdên me Anatoliyê û roja zimanê Kurdî dobû ez li hemû gelê Kurd jî pîroz dikim û ji bo münasebeta Remezanê jî ez Remezana Kurdên me yî oldar bawermend pîroz dikim. Bêguman ziman ji bo xwe bidim naskirin biborînin navê min Xebat Nevroz Yıldırım û ez wek derûnasê klînîk di psikiyatriya ciwan û zarokan de li Swêd kar dikim li Stockholmê. Ez barum ew qas bes e û bêguman yanî me got ziman û zarok dema zarok tê cîhanê nasnama û em bêjin hemû tekliyê wî biriya ziman ve çê dibe. Ew polîmerik yek êv navûdeng heye ciwagnasik wek mesela Vygotsky dibêje yani zarok biriya ziman cîhanê nas dikin. Yani cîhana zaroka eslê xwe di ziman e. Ji ber wilo jî bêguman di pêşketina hek kognitif yani em ê bêjin bi Kurdî çawan bêjin yani hişmendî di pêşketina hêsan yani hîskirinê mirov û pêşketina zanistî yani em ê jî bêjin a bingehîn ev hemû bi ziman ve têkî darin û zarok cîhanê hemû wî zimanî nas dike bi zimanê taybet em ê bêjin bi zimanê dayîka xwe ya jî wî zimanê gor li wê malê çê dibe bi wê dayîk û bavê re mezin dibe û li ser vê bingehek esasî çê dibe li ser pirsa te. Gelek spas canê tu jî dixwazî tiştekî bipirsî Ya Xebat tu bixwe ji Mardînê ez barim Ez ji Mêrdînê milê ez nedûrî me jî ez nîv Mardînê nîv ez nedûrî Kurdî Kurdê navî Anatoliyê Mardînê erê rast e alîkî te jî ênişteya Kurdî Anatoliyê navînê rast e ez wê jî serfirazim ez serbilind im. gelek spas kerem بله ez dikarim devam bikim birêz Xebat Yıldırım ra ez dixwazim bipirsim yani mesela zimanê dayîkê zarok bizanin pêşketina wan nasnama wan û jiyana wan çawa têsîr dibe dema heve çawa ye dema nizanin çawa be alî psikolojîk da tikarî ji me piçkê basta wê bikî Niha em behsa bi taybet Kurdan bikin îro ji ber ku cîhan jî em bêjin global bûye û em Kurdê Ewropa jî têxin nabû Kurdên me li çar beşên Kurdistan jî dijîn û hemû perçeyên cîhanê em karin bêjin êdî hemû zarokên me herîkên bûne du xwedî ziman yani bûne herîkên bi du zimana dest bi jiyanê dikin û zêdetir yani zimanê dayîka xwe bes zimanên din jî êdî ketine rojava Kurda yani em Kurd êdî ne wek civakek berî 100 salî golgundê xwe bûn û tenê bi zimanê Kurdî me dijît û tu zimanê din têkiliyê me pêr tune bûn berû jî îro Kurd li cîhanê bela bûne li Ewropa bela bûne li welatên golê dijîn jî êdî ew çanda gunditî zêde nemayên bajartî dest pê kirî û di we bajara jî de zarokên me zûtirîn dest bi zimanê serdesta jî dikin ya jî rastî wî zimanî tên îcar ev di hundirê xwe de bêguman hem avantajên wan hemin hem dezavantajê wan hene yani hem ji aliyê hişmendiya zarok de yani û ji aliyê performansa zaroka al dibistana
هم ji bo ruhdî yani em bêjin ruhiyeta wa psikolojiya wa û hem jî ji bo motivasyona wanî dibistanê û ji bo nasnama wanî îdentîteta wa jî. Îcar gelek meselên xwe hene got di kîjan noxta de ev dibe avantaj yani ev pir zimanî ji bo zarokên Kurd û di kîjan noxta de dibin dezavantaj. Mesela gelek lêkolînên zanistî dibêjin dema zarok dest bi dibistana dikin ya jî dest bi jiyanê dikin dema zimanê wanî malê lawaz be yani zayıf be ihtimala mezin ew zarok zimanê duyemî sêyemî jî lawaz derbas dike yani jêr dibe dezavantaj. Niha ji ber wilo jî tiştê Mevir tam fem nekir. Bu bara te got dema du zimanî be yani du zimanî piraniya xwe fêda xwe em ê bêjim giştî pir zimanî baş e. Dema zarokê Kurda fêrî zimanên di jî dibin zimanê Tirkî ya zimanê Erebî ya jî li Ewropa em fêrî zimanên di jî dibin û zimanê Kurdî jî hebe baş e. Lê di kîjan noxtê dikare ne baş bê dema got em zimanê Kurdî zêde bingehî nedin zarokê xwe û ew zarokê me li dest bi Tirkî bikin ji bo wan zaroka dezavantaj zêdetir dibe li gol wan zarokên got bi Tirkî dest bi jiyanê dikin û bi Tirkî dixwînin li dibistanên Tirkan. Lê berova jî ger em bi Kurdî xweş karibin bingehkê bidin zarokê xwe û ew zarokê me dest bi dibistanên Tirka ya dibistanên din bikin ji bo wana ew dibe bingehek xurt û karê zimanê Tirkî zû fêr bibin zimanên xerîbî zû fêr bibin û bi ser ve hem hişmendiya wana yani kognitîfa wa hem zeka wana hem jî îdentîteta wa rehettir karibê xwe zimanê xwe bibîne û zimanê di jî ser bigire. Yani di wir de xalên hene got vê em Kurd bi zanistî ser bisekirin yani pir zimanî erê îro başî lê divê em giranîkê bidin zimanê Kurdî got pêşî em zarokê xwe fêrî wê bikin û bi wêna dest bi zimanê din bikin. Ana karê ew prosesên got em niha îro dijîn ji bo zarokên Kurdan xetere ye. Yani merdikari bê yani min yani lêkolînê lingvîstiya jî xwendine û te jî niha aynî tiştko dema merî zimanê dayîkê baş bizanin hem nasnama te hem jî zimanê te duyemîn em bêjin Swêdî, Tirkî, Tirkî jî zimanê te duyemîn, sêyemîn û genel jî dersê te heme piştî baştir dibin. Wekû mêjî yani pêş dikeve. û yek dur xalek din jî got giringin ha Kurdê me nê got li Tirkî dijîn, Anatoliye dijîn û çima divê zarokê we herin derzên Kurdî hilbijêrin wek niha Keksupî got yani ji aliyê psikolojîk di çima mijî me wextê got zarokek zimanê xwe baş nizane vê xwe pê îfade bike û dema dest bi dibistanên Tirka kir tenê zimanê serdesta bibîne xwe otomatîkmen ji nasnama guheyê dûr dibî yani zimanê Kurdî jêr dibe wek zimanekî yani nasnameyekî xetere nasnameyekî biçûk li xwe nebawer ji xwe zaten em bêjin li Tirkî li hemberî Kurdî û li Kurda zext hene Kurd û Kurdayetî ne norma esasî ye dema zarokê me bi Kurdî tam nizanibin xwe îfade bikin û xwe wek îdentîteta xwe bibînin û dest bi Tirkî bikin ew zarok xwe biçûçik dibîne ew zarok xwe di wê dinyaya Tirkî de nikare wek Kurd xwe îfade bike. Belê zimanê dayîkê pir giring e. Em ê vê sohbetê devam bikin. Misal dikin. Ev sohbetê kur e û genîş e. Niha em xwazin bi Melik Özkan re baxin deng bikin. Melik Özkan jî revberê Komalê Komê li Koliyê ye. û we jî tiştek taybet yekemîn li wê heremê kir. Ka ji me bahsê bike komala we çi dike tu xwe bide naskirin kursê ve aktivîte ve bide naskirin kerema xwe. مرحبا چاو بخیر از میلیک جدید که حرمی ما و کماله
yani ber vekirnê komelê em gund digerînî em işte tuçûn derdeşta wexta em tuçûnî me tiştek ferq kir em him tirsînî him jî em li xwe qorînî tirsa me ferq kir kî asîmîlasyon rûbirû li ser însanî me zêde tûye yani erê belkî avakirina Cumhuriyetê pelva asîmîlasyon li ser me hebû ama niha vê çaxê ez bên belkî 4 alî da asîmîlasyon li ser me dostî me ve ferq kir vê tirsê me ferq kir em li xwe qorînî me got madem em vê tirsê madem ferq kirî xere em çima bûyî vê tirsê tiştekî nakinî mana ve me vê komelê vekir ki me xwest kî çi qas ji dest me de wetî em vê ewrî reş ji me ji însanî me dûr xinîn ber vê asîmîlasyonê dostênî mana ve me vê komelê vekir salê çûnê 2025 me vekir بله سپاس هر بجی کارکی پر سرکفتی دکنونه من دو ویدیو و تماشا کرم براستی از پر باندور کرم ما تو گویدن جمع شنده کسی که وی işi بکه herhalde tane گرانی خلاص به زمانه می بر و اسیمیلاسیون تاره من ده دیت لکومال و گلک جوان هاتنه گلک کس هاتنه روژا زمان دایی که پیروز دکه براستی اون کاری که پر پیروز دکن از جواره سرکفتنه که دل و جان داد خوازم وقت تکان همیش دخوازن چه تک و سر ملیمه همیش دخوازن آلیکاری کم کنه ببین از ورم مامسته صبحی دیسا مامسته لوره مامسته نها ilgi علاقه درسی کردی چاویل ترکیه ام نها ام همه پر اوروپا نها ام تاني ولات ام دبینین کو زمان ما گران بروا دحلیدن yani oto asimilasyon dest bekiriye. اون جبو و دخوازن چا چاره سر بکن جبو و حاضرتیه و چه هنه Elbette Taliko heri mazın xo bişaftın oto asimilasyone o mıkabın Kürdin me parti me saziye me jiboy roja zamanı daiki acihani derten kolana an civin diken an kev diken le mıkabın haftik beri yani de duymeyi da destek bu bir sada kadiya mıkabın jiboy dersa Kürdi me havleki yani ez destid bezim havleki başına da o ez keki yani ezber ku telefona cebet at kemeki laptopamın evkine bu twazım hinji bikim ez avik ez zanım li Kürdimen Anatolia'yı he dersa fermi despneker çünkü hatta min le kolin kirvu Mersin'e verdatır ne hatı bu yani li bazaraki Rojava'yı Türkiye he dersa Kürdi despneker bu و ما epey havlda par İstanbul'e navçeki despekir. Tabii İsal de ber psikolojika ne başladı evdem hat jiber ku Rojava halkeme Rojava ev zulmü tadayı o ku ev hani statüye ku me tahmin dikir o me hevi dikir Kürdeme veri bastinin hatta medxwast ku ben devlet ne bu federali li mixabin jiber rewşa Suriye û Rojavayê û însanê me ku li Kobaniyê li cihê dinê dorpêş kirin bon tîn man birçîn man di bê ala Tirkiyê de man yani ew moralekî demoralizasyon ka pir li ser me hemiya kir û em tabii di wê psikolojî de lê min dixwest kî ku em خبرنا درسي çünkü via salê de carkî dibe yani em ji bo Rojava me çi bikira çi niqas bikira çi qasa Rojava xubaniya serverê jî lê via evê carkî de bibiya kasik min dixwast ew nebû kasik min dixwast ew nebû lê yani dîsa em bibêjin di medya civakî de bû rojev û însanê ku di vî warî de dixwastin hewldar bin tişkî bikin bu Rojev
و اودم جی قضیه لترکیه سیستمکی پر پیسیه یعنی ویگا درس بجارت اوی وزارت پروردهی لوی گوری پلان خوب بکه پرتوکا آمده بکه آن ماموستا آمده بکه بوی سالا وره حکومت وی دمیدا خواهی لیدر نکد اوی نیت شو یعنی بوی روز زمانی دایی که 2 ایرو لهر آلی کردستان ترکیه سازیان شاین چه دکرن مش چه دکرن پانل و کنفرانس چه دکرن لی ام ببیجن هفته بریج بوی درسا کردی مقابل او نکر اویا تابی مگو یا تراژدی اویا ناکوکیا میا مازنه tabii dizi asimilasyonu dikare çıbıke elbette eğer ki ruhaki hesbendiye ki netevi peşva vere dve merv tı aslen ki tı bendeki ev neke Kur'an neke bahane ezcarcara kasikul devleti her dibim yani ve devleti elbette emin kar kirne zulmü zoru tadayı mazın mekirne faske zamanı Kürdiş hole rake بحالینه لی شکر زخناتیه لی وانسال داوی کرد به دست خو زمان خو قتل دکن سیاست خو به ترکی دکن و جبو مافی کو فرمی هیه باش بکار ناینن جبو ایدنه ایزی به devki دویزن ام پرورده یا زمان دایکی دخوازن لی جبو پروردهی درس آسته که از ویا بویزم جوارا وان هوالی کویگا همرانه گلک سپاس مامسته انها تگو اناتولیا ناوین درس تنانه انها ما قرصه که مبچوک وکرنه حوالی ما ملیک خوش کام قرصی کوملا ناوه چاره سری بله از دخوازم نا ویدیو که ما هی قرصی گلکی باشه قرص استانبول جانه اونلاین جانه لی زارو و که پروژه خباتی هجا گفت اگر دبستانی نبینه فرمیتیه دا زمانی وی لوری مشروعیه هیه بوی درونیا زاریا پسیکولوژیا من دلیل کی تعلقه آلینه دا به میلیون صدان هزاران زاروک مهنه حوجهیه به دست دولت خدمت به کار به جوی بونی از ایرو گبا یعنی دو دا گبا بریار دا از کمه به برنامه من خورا گفت انشالله سالا وره آنها دا tabi مروی تکیلی چکه و از زانم کریمه وری زمانی خو محافظه کرنه اویا سرکفتینه که پرمازنه از من همیا پیروز دکم لی کردی من کجا کردستانی هاتن بازار جیکی وک استانبول İzmir'i metropoli مازن بیسی سالی دا هما به زمانی وان حلیا دایکن کو به ترکی نظامش گند هاتن لور زاروین کو کلمه کا پی و کردی نظام مازن دکن اویا تاریخه کا مازنه او تاریخه خاصا لاناتولیا ناویتنلی از را بانک دکم وگا belki تماشاوانجی پرا نی که هواری کو نه اخوانس کرما خو دنگی خو ببر دنگ پارازیت که جوی بونه ام حول بدن سالا وره انشالله لاناتولیا ناوی جی کردی ملی گرانی لی دجین ام حول بدن لوی دری دبستان فرمی دا درسا کردی بدنه وکرد کردی ملی چند azker یدکن باجا خو vergiya خو ددن لی جبوی پرورده یا زمانی کردی حولکی باش امناکن از دخوازم elbette sazı parti çe hemen hamu dvi varida berprsiyara xubineci aline daji İsal gorsali beri ez daha evi me xort bun çünkü de pratik daji me xavate me dane nişandan kam xavate şember pratik dikin o gelek insanı merak etin tekrik emcid xwazım vara bxaftin yani mesela ez minaki bidim ماموسته کی د فرمی دولتی دا Antep'e Gazi Antep'e به تکیلیا من دبستان خودش 405 هفته‌وان را درس کردی دا قید کرد یعنی شکر خواتمه تاثیر لسر خلق مجید که عالی کی دا ام زوره دن سازین دولتی مدیریت وان عالی نداجی ام دخوازن وان خواتا
tesir insani me hemiya bike o herkes li gor xwe berpirsiyarî bike. Mesela min bang dikir me got hema ne hewce me re xeftin saziyekî re bixeftin. Herin taxa taxa xwe dibistanê bipirsin bibêjin me sakirk me dersa Kurdî jî heye forma berakin biraz zarok bijêrin. Mesela Eni çıkas ne çün nizanim mixabin dengê me naçe ewqasa girsiyê nabe. Hewceyê partiyek ve partiya demê dest bavê vî karî. Navêje heta na navetî. Partiya Hüdaparê ve di salê paşînê hewl dide lê ew jî pir hin dike. Yani ama hewldara wê jî baş e ez wan pîroz dikim. Ez hêvî dikim partiya demê ênî ji ber ku serokê wan yani serokê wanê îlegal ez bibêjim. Abdullah Öcalan jî devletê ra bi hevra tev digerin. Sala were en hindik ew ênî dest bavnekê. Me pir rica ji wan re kir me got binê yani meriv xwe ji dersê eger em xweyî li dersa Kurdî derketibûn ana bi sedan hezarê me bi awakî usulî zanistî ênî dersa Kurdî bûbûn û vêgav rewş cuda bû. Lê hê me nekir serî hev hetanî vêgav. Hêvî dikim sala were ênî ew jî ew bikir. Ez viya naxwekiya nê jî bibêjim belkî min dizanin 2001 da wan çaqa da li zanîngeha İstanbulê belkî zanîngehê nê jî heve nizanim kampanyeka îmzayê çêkirin ji bû dersa bijare. Wê çaxê Rektörîya Üniversitê Lodek xwendevan ji kar avêtin hinek kirine hevsiyê hinek çûn çiya. Lê aynı ew hereketa ku berê got em dersa Kurdî bijaret xwazin dema devletê ew anî dema ev hek anî rabûn boykot kirin ji wê çaxê heta îro jî dest navetnekê. Yani hewceyê siyaset li gor ihtiyaca milletê xwe serî da jî ji bû ziman. Yani ê ku siyasetê dike serî da gene ji bû ziman bixebite. Vêgav hevpariya Kurda, yekîtiya Kurda bi ziman çê dibe. Em hevpariya Bale saz birêz tipî me mesajê te girt û em dixwazin em konsentra xwe meha û pêşerojê din. û em bawer dikin partiyê yani hêvî dikin û bawer jî dikin partiyê siyasî jî ji îro pelva saqlê gava bavêjin. û wek te jî gotî zimanê dayîkê ji aliyê dîrokî da jî çandî jî pêşerojê jî ji bo me Kurda bi taybetî girî ye. Divê em xwedî zimanê xwe derkevin. Mesela ez dikarim bi hezar salan li Swêd bijîm dema Kurdî dizanim ez hertim Kurdim. Ama zimanê me wenda dibe ez jî diçim. Ev rastîk e yani. Ez xwazim pitkî ez vegerim rêberê me konên Birêz Melîk Özkan. Ji me pitkî basta faaliyet Carê ez dixwazim di naberê kevim berî wê vîdeo ji me re hazir kiribûn Komela Konê em dixwazin wî bimêrin piştî wê tu pirsa xwe berdewam kirin. Tamam. Avant de préparer, alors isketeme hoca Osmanlı Bayke yani dünya ana dilinin mahfast münasır içine dusan her benim dışarılarında da kolonların benim ma sakikam maksat verilen anfon bugün ama barbona astfazıma bir programı bernavi men xerikan Doktor Mehmet Özsoy bernavi bakım Doktor Mehmet Özsoy xalqê qerej dogê bû, mezinekî me bû, nivîskar bû, helbestvan bû. Îsal barê ji me veqetî çû di nav welî, rehma Xwedê lê be, cê xecanet be. Doktor Mehmet Özsoy ji bo dîroka Kurdan Anatoliya, ji bo kültura Kurdan Anatoliya pir xebata kir. Mana we êmedî xe pir e. Her Kurdan Anatoliya Lenav Kurmanca belki döne tane nas karna xara evji sayı mege mem xerikan sayı emino video bu. Mana ve xoti xalba me grane az bebe perşoteme çırın ma vakti kode kumare bakır çünkü evji di ber bakarne amçino Ankara bovi ma 2 saat 3 saat da kır ma pers kır büyük
شیرات المکر تنبه خط مرو بودن حتی بکرنی بروجی اوجی دانکر منوه آلته بیرامن مناک فیه دلیم رحته امنا بوی خاطری من خیلی کن ویدیوی سیرکنی وقتا بکرنی برا حتی بلو داره دانکر بود جیش باشی همه دانکر بریم سنگم گل سپاس جناب صاحبه ملیک سا برستیان باید سر بلند نه کرم که زایره تدخواست تشتکی بپرسی ولی مخواست جمر بحثا کورس و فعالیت خی کناوی لکولیه بکن را تماشاوان ما بزانن من چی بکن کی کار ترلی ببه و چوا سرلیدانه بکن از ببین ام هشت حوالنی هشت ریبه برنی ما هشت حوال وکر زاته به کماله خباتن ما اکثریت سر زمینن سالی چونه 2025 لیکی شبات ما وکر جوکرن هفته که شواجی ما دست به درسا کربو اوجی تشتکی پر تایبت بود تشتکی من پر دیروکی بو جارا سفته لعناتولیا ناوین درسن کرمانجت تنه گوتنه تبک روکو ایده بویو منوه و قسکی ام حیجان بونی ما مستمع سفته یک تانه بو روجوان اولو داغ بو بوی درس دا جوه شنداجی بیسریو شباجی ما این منا ده سوالی چونه جی ما روژا زمانی دایی که ما پیروز کربو جوهیه شنداجی بازدی گلانه اوجی تشتکی پر دیروکی بو بازدی گلانه اون جت زانن روژا زمانی کردیه بله وقتا جلادت علی بدرخان کوار هوار درخستی جینیا پروا روژا زمانی کردی ته قبول کرن موی روکه لور لقلاکه ما روژا زمانی کردی پیروز کربول بازدی گلانه هنرمند هیورون آتو بو کلام مرو اول اون که بخیراتن هر بیست یکنه روژا زمانی باید که شاشتی ویدیو هات وکرن کرم که بردام که ملیک devam kın. Dengete yigirtiye Sürezmeli. بارجی یعنی زاتو ارمانجا me هری مزن بوی کرکا بو بارجی ما بوی کرکا لبر قرصک وکر بو 15-20 کرکا هاتن اوجی ای کرکا جی مزنا پر رنتر بو هیجانا که مزن دامه اوجی یعنی بوی کرکا تشتکی پر تایبت بو وقتا ما بوی کرکا قرص دا مناک اوتسگه بردیلی مگرد çünkü mnak mı gotiye Armanca me herî mezin bû korka bû çünkü korok hatin alfabeya Kurdî dîn hatin li vir fotoğrafên ez bêm işte Ayşe Şanê ez bêm fotoğrafa Mehmet Uzun dîn hatin li vir kincên jinê me berê dîn ew işte jinê me berê xeftan xet kirin şaral berenî xe giret dan korok hatin vî tiştî vengê dîrokiyê kevin dîn yani vana tiştê biçûk in ama vana etkî xe pirê mezin e yani mana ve em hîn dixwazinî pir xebata bikinî er yani em heşt hevalnî ama em naxwazîne heşt heval em her îşekî bikinî her karî bikinî ez ji vir bana her kesî dikim taybetî bana Kurdê me Anatolya navîn dikim hevalek tiştî ven diqerşên hevalek tiştî ven merex dikin meva têkiliyê kevin em tevab di îşine karnê mezin bikinî çünkü îşek em bikinî pir e Rast e. O ev kar jî dema par dibin barê wan kêmtir dibin û karê hûn zaten karê ve jî ev karê min ekstra dikin ne karê min pê jiyana xwe devam dikin ne em ji dilê xwe dikin yani ji dilê xwe dikin belê min boş yani zamanê xwe em bêjin piştî kar ve kar nadikin belê
بله از خوازم برای خبات را دوام بکم ام پچکی سر زمان دایکه و زاروکا بسکنن گلکی کرد لدیاسپورانه نه لگنده خانه نه ناو جواکا کردانه و ام بیجن جی ارتما خی ناتورل درست کردن از خواهدم بپرسم من زمان دایی که بوی زاروکا تیسیر لسر تکلیه دیو بابا و زاروکا جدیکه بگومان yani em bêjin ji bo cîhana zarok û dêw bava jî bibe yek bingeha wê zimanê dîsa yani em bêjin çîrokên xwe serpêhatiyên xwe nasnama xwe çîroka dêw bavê da pîrên xwe em ê zimanê xwe derbasî zarokê xwe bikin stranê xwe taybet Kurdên me li Ewropa diaspora ger em dixwazin got ev zarokê me di nav jiyana Ewropa û pergala Ewropa di asîmile nebin û winda nebin biriya ziman dibe em vê nasnamê li ser niga bêrin em wan rastî wek Kurd em bêjin nasnama wana çêk û pêş bibin ji ber vê na jî min got li gel dezavantajê xwe avantajê Kurdên Ewropa jî yek jî ev e ji ber got li Ewropa nasnama Kurd diskrimine nabe yani zimanê Kurdî ne biçûk nayê dîtin yani perspektîva got em bêjin ji aliyê dagirkeran de ev ji bo Kurdên diaspora avantajek e yani wextê zarokê me Kurdî fêr bibin û em wî imkanî bidin wa li Ewropa û ew herin dibistana jî wir jî bibînin dibistanên Ewropa jî ev imkan heye niha kekspî got em bêjin ez barim min şertan di gelek devletên Ewropa vî imkanî dê zarokê Kurda got hefteyê carek saetekê jî vê zimanê Kurdî fêr bibe ji ber got Ewropayî jî fêm kirine zarokên xerîb dema fêrî zimanê xwe jî dibin ê dayîkê dibin di hundirê pergala wa jî di bêtir ew zarok stresa wa kêm dibe ew zarok zimanên Almanî û Fransî û Swêdî jî baş fêr dibin û barê bêtir pozîtîv entegrasyon çê dibe dema ew zarok li nasnama xwe xwedî derdikevin û zimanê xwe zanibin da gojê hatî jî bi aştî û aramî dijîn lê ew zarokên got tenê fêrî Swêdî û Almanî dibin û zimanê dayîka xwe nizanibin bêtir psikolojîk problem wa çê dibin stres war zêde dibe motivasyona wanê dibistanê dikeve gelek problemên din jî bo zarokar çê dibin û serkeftina yani başarıya wanê akademik jî dadkeve jêr yani di matematikê jî ne başarlîn ne serkeftî ne di warên elmî û akademik jî de ew zeka wana dadkeve jêr ji ber vê na jî Kurdên me Ewropa jî gerek vê giringiyê bidin yani çiqas zarokên me li Ewropa bi zimanê dayîka xwe jî têkildar bin ew qasî wê nasnama dêw bavê xwe jî ji xwe bikin bingeh ji xwe bikin bawerî ji xwe bikin pêşketin û bi çanda welatên golê dijîn jî karibin bêtir pozîtîv entegrasyonê bikin li dij asîmilasyonê Ez daha dixwazim di vir de tiştekî bipirsim mamoste niha em gelekî koçberin em Ewropa diçin wir ji wir naberê çend welata de em dijîn di vî alî da zarokên Kurda naberê du zimana da dimin ya naberê sê zimana da jî dimin ew psikolojiyeke çawa bandorek çawa ser zaroka çêke ser malbata çê bike mirov dikare çawa çareser bike di vî alî da ez min serî jî belkî got niha îro gelek lêkolîn zanistî dibêjin pir zimanî ne xerab e yani em ê vê bêjin yani pir zimanî di eslê xwe de ji bo mejî pêşketina mejiyê zaroka pir fêdên xwe hene li gel kêm zararê xwe hene yani fêdê xwe pir zêdetir in li gel got zararê wê kêm ji ber wilo jî aslında avantajek ji bo Kurdê me Ewropa jî û Kurdê got îro li welêt jî dijîn got zarokê wa Tirkî û Erebî û İngilîzî zanibe lê bingeha zimanê yani di vê nabere em çawa dikarin zimanê xwe jî biparêzin îcar bingeh divê hebe yani ew jî dema lawaz bê zayıf bê mesela lêkolînek wilo
hatiye kirin dema zimanê dayîkê lewaz bê zimanê duyemîn jî lewaz dibe bi ser de. Yani zarokên ku zimanê dayîka xwe bingeh negirê ew zimanê dijî pêr zehmetiyê dikişîne û ew zarok bêtir kevin stresê motivasyona wa dikeve serkeftina wa lewaz dibe û psikolojîk jî rahatsiz dibin. Ji ber wilo jî yani bingeh divê zimanê dayîka me em baş bidin ve zarokê xwe li ku bê ferq nake yani li Ewropa li Japonya li û ser di zimanên din û çi qas di ziman bide zarok ziman fêr dibin. Hele em bêjin Kurd yani Kurd zimanê me Hînd Ewropayî ye zimanê me ji xwe cîran e merev e bi zimanê Ewropayî re ê ji xwe em zimanê xwe fêr bibin yani İngilîzî jî zimanê Fransî û Almanî jî em ê rehettir wa prosesa fêr bibin û bingeha zimanên din yani pêş bixin zimanê din zû fêr bibin em ê Kurdî jî goşber bû bingeh niha ji ber wilo min got kekê supê tiştî got devlet ev imkanê wina heyê got zimanekî akademîk bike bide zarokê me ew imkan divê em zor bikin zehmet bikin ji ber got yani em zorê bidin devleta Tirka got vê imkanê bide zarokê Kurda zimanekî akademîk bide zarokê me ji ber got ev bingehek esasî ye em wek berê dayîk û bavê me ixtiyar gunda got tenê zimanê Kurdî zarîbû nemane yani ew imkan ji destê me çû zarokê me îro hemû zimanê Tirkî û zimanê din fêr dibin yani çavkaniyên me qaynakên me nê ziman lawaz bûne li Kurdistanê Anatoliyê li Ewropa ê kî vê imkanê bide me em jî nexwedî devletin îro yani devletik me jî li başûr mesela bêjin ew imkan heye ew wê dikin belkî hêvîdarim li Rojava ev imkan xurttir bibe mesela ama em Kurdên Bakur û Kurdên ku li Tirkî dijîn Kurdên Anatoliyê dijîn Kurdên Ewropa divê em vê zorî bidin kesên serdest û devletan ku vê imkanî bidin zarokê me û ev bingehek esasî ye ji ber ku em xwe wek dêw bav jî em çi qas wa fêr bikin têrê nake em karin zarokê xwe fêrê zimanê rojane yani gündelik ziman bikin Yani hem ev pirsgirêke em ev heqî da li zimên li welatê em dijîn henî bikar nînin ama wekû temaşevanê me jî têşareka nivisandiye yek Yakup Kılıç nivisandiye Kürtler için yakın geleceğin en büyük sorunu dil sorunu olacak. O Naciye Biçen jî nivisandiye Kurd zarokê Kurd li mala xwe bi Tirkî daxin yani ek li Ewropa dijîn jî yani zimanê me em her tim dibêjin ama bi rastî jî hebûna me ye em bêjin welatê me ye jî coğrafya me ye jî çanda me ye jî û yani pirsa min ber esinde ser vê bû gor ku ev dibînim wekû yani zarokê generasyonê nû yani fark nake li Tirkiye bijîn li Ewropa bijîn û dayîk û bavê xwe bi malbata xwe re wekû ji hev dûr dikevin ê ku ziman nizanîn ji xwe dûr ketine yani ji ne tenê yani tekiliyê xwe malbatê jî dûr kevin wekû tam hevdî jî fêm nakin yani ew mezin e yani pirsgirêkek mezin e ez jî dixwazim bêjim di malê dest pê dikin rast e mekteb kurs û em bêjin xwandin jî xwandina Kurdî gelekî giring e û divê em ji her alî de ji aliyê komelê me jî ji aliyê partiyê me siyasî jî ji aliyê akademisyenê me jî herkes ji vê alî de dengê xwe bilind bike û li her derê em vî tiştî ava bikin û yani binin ziman giringiya zimanê me giringiya zimanê me bizanîn ama li malê jî mesela ez çûm îsal çûm Kurdistanê ez geriyam gelekî zarok bi dê û bavê xwe Tirkî diaxin û dê û bavê wan jî Tirkî jî tam nizanin esinde yani wekû me çi kiriye yani me pes kiriye dibêjin ya ez nizanim bi Kurdî me tam kijan peyvê bêje û ev tişkî bi tirs e yani ne rast e me gelekî zehmetî kişand gelekî em bêjin aktör li ser me asimilasyon polîtikası çêkirin em astengî danne û em her tim bi quvvet hemberî wan sekinîn û divê niha jî em dewam bikin ez tenê zarî mesela te tiştî got balkêş mesela ez ema zimanê Tirkî dît ez heft salî yani min dest bi dibistana yekemîn seretaya sinifa yekê kir min Tirkî nas kir ew jî mamosta hat gund
من تنه زانی و ترکانه و ترکی هی yani بس دما دست ترکیشی کر yani از نج اجوا زاروکن ترکان نکیم تربو yani سرکفتن هم زمان ترکیشی نه لواز بود از بارم شاشتیک نات کرده منی باکرو ترکی ده هی دبیجی چقاس ام زاروک خو به ترکی مزن بکن وش کردی دور بن belki او زاروک بهتر پیش کردن yani başarılı ben doktor و mühendis li nerast yani eftиш ایرو زانستی دردغی گود افتش بری دشاشه yani زاروکی و چقاسی فری کردی ببن و بسرده راحتر کارن فری انگلیزی و ترکی و بهتر ماتماتیکی و بسر بکف ببن دکتر mühendis و تشتندن yani علم ایرو بیج مرد بیجه جبرگو کپاسیته زاروکا و مجیه زاروکا ده زمانی جی راحت کاره فیر بکی و دماز او زمان جی کتن جیانا وی زاروکی مجیه وی پیش تخینه زمان تنه ترکی وی زاروکی قلس دکه ضعیف دکه هلا گوت کرد به هلا گوت کرد به ناسنامک تنه دن هبه چاندک تنه دن هبه دیروک تنه دن هیا و تو خوشوی زاروک توی زاروکی جوی محروم دکه اب yani سوجک از کارم رو بیشم اصل خود گور اونسکو لگور نرخ جهانه تزاروک کی زمانی ویش چاندا ویش ایدنتیته دا یکود بکی سوجد اصل خود yani از نهاج دیو باوی دایی که من کردار وی بیشم yani بیزانبون هم سوچ کید کم راستی اجی بوی بتشتکی بی نا مدهول غیر قلاوه جکر نا işte bare لگندا لمالا کرمانجا هین پرتاتا دن کرنه و یا tabi سبب خبرن ای bare ای هرو سبب فرق خبرن işte bare millet gel gunda bu geleli havbun teknoloji ve qazniye de jiyana insan da bu bar her tişkiji insan ve qaznav net nav ve sisteme da bu amnaha çıqas xabı parizinici amxa çıqas begrinici ama aslında o qaz da nav sisteme doni yani mana ve vana problema malaka tane vana problema günki tane aslında bu problema ma gişt koy çünkü sistem tak lsar zamana ki tare yani va aslında problema daneji mana ve va roje banye taybet hene çünkü va roje vando domino dimino kala bernin ka dot stay dul khames ki tu tişteki perski tu çmaz roja zamanı da ki çmaz zaman yoji zaman çma takla sar avka ki sar sistem çma takla sar zamana ki tare از حوال ترک را آختی که بوی و مسالانه دند کم از تم و مینوکت دادم از دبیم تمام اون محقل نوینه نه هم از تشتکی دند تربیم بلکه اون وی آغزد اون محقل بینن اینا ترک جیل اوروپی هنه اوروپی دجین مثلا جیران ما ترک هنه چند سانه ایسفجن آختی که دن ایز نهستوینه جنکی به تورن خارو به کرکی خارو ترک دانتیه اوجی ترکو کاوانی کاون ترکیه باره دانتیه اما کرک به زمانی اسفجه برسویت دنه یعنی وا بوی ترکاجی پروبلمه که یعنی بوی وانه استیم تمام وی آغزیدو لما مسکن بین که آره کرمانچه حقلن aslında یعنی مانا و چقدر دست مداوتی ام ناب هفدا کرمانچه دانکنی işte az bin ahtek arabaya xanıştini işte kalama کرمانچی لیخنی ما سکی گو کرکو ما تجربه هر هبی گلک سپاس گوتنه تا گلک راستن مری گرک جمال خدا دست پی بکه بکر که خراب در دور خراب کرمانچه دنکه ذات اتوماتیک من هر تشت بخد کبره از نوارم ما مستا سوپی özgen ما ویدیو که جبو حاضر کربو از دبینم مامستا گلک که که مزن داده اجبار کو درس کردی وارن هل بجارتن کامی ویدیومونن رژی اگر حاضر به امی ویدیوش تماشا کنم صحبت Cuma günü sonu. Sen kurban gidiyor گلک سپاس ما مستو که دکا مزن دیدی من فیسبوکات هنک مذکر da kağıt kırıp bu ders hayata da bu ders vermiyorlar öğrencilere
kağıtları vermiyorlar. Bavarım ortaokul öğrencileri için ve konseptek çekirik u bela bikin bibin malaxa ama dibe gotiye em bidin jî kesek derse nada ji bo wê jî yani em kaxaza bidin jî kes nakeve derse ve yani millet demoralize dikin ji ber ku naxwazin dersa Kurdî serbest be yani bi rastî ez keda we dibînim ez pir xemgîn dibim ji ber ku ew qas kar xebata dimeşînin le her car tengasiyê ji were derdixin. Tu ji bo vê dixwazî çi bêjim meraniha? Dengê we girtiye? Sistema dakikî de Tamam çêbû. Çêbû mamoste. Dîsa girt. Tamam. Sistema dersa bijare têr nake. Sistema dersa bijare têr nake hinek dibistan qet forman nadin. Ew dibistanekê jî form dabûn gotin vala weyne. Zarok gotu ez dixwazim dersa Kurdî. Gotu dersa Kurdî bixwazî jî em ê venekin. Tabii ez bi ser wê dibistanê de çûm midûr ra xeber da û tabii royê dawî bûn. Ez min ew kir ji midûriyetê ra jî got bi nivîskî got ez ê paşê bi nesa dozgeriyê jî ez ê bi servan de herim çend dibistanê wisa hene. Yani tabii em bi van xebata ji Yani on çend kesin vî alî de on çend kes kar dikin. Yani hêz Kurd navî xwe jî pir xweş e. Hêz Kurd, hez Kurd, hêz Kurd yani gelek wataya we hene û çend kesin, û çend kesin. Mixabin em hindikin yani ez pirseke tu jî dixwazim bikim divî alî da UNESCO re tu têkilî we hê em tune. Yani evhakî bêjim tabii em demara bi saziyên derbabar jî nameya falan dişînin ama riya hukukî ev ye gere merm li Tirkiye doz veke û ew doza te nehat cî gere tu paşî vê evkê derva tabii mijara ana min nedixwast pir bêguhartin mesela dema ku me dest bi xebatê kir ji ber ku Meclisa Tirkiye zimanê Tirkî Kurdî ra digot zimanê nenas mi dozek li Meclisa Tirkiye vekir. Cara yekemîn bû ew doz li Tirkiye ji bo ziman û li meclisê hat vekirin. Yani xebatê wisa em dikin vê gav di Meclisa Tirkiye'de hê zimanê Kurdî tam natiye penasankirin alî hukukî de lê berê digotin zimanê nenas X dîlî ana navêjin pişt doza me ra divê ji xeynî Tirkî xeber da axaftin. Yani çıkarsan mikrofona bigirci beri daha tişki yani pır zora mervedişe digo yeki vekil ki xwasaçen pey Kurdî bigota digotin falan kesi zaman de nas xeberda piştî doza me ew nekir wê dozê tişmiş dozê me wisa jî car cara çêdibe û tabii em yani min hêja em Kurdê me rexne kirin mixabin hewciye divan şerta da Kurdê me di ser ziman da min mînaka Katalonyayê da di ser ziman da em me yekîtî çêkiriye û vê gav em bibêjin dersa Kurdî dibistanê navîn tenê hemû zaroka xulberê qeyd bikirine zarokê dinê jî ê ku dibistanê seretayî û lîseyê jî dêw bavê wan imza daxwazname bişiyan da bigotin em zarê xwe ji ders dibînin dixwazin û ku neanîncî jî gene doz vekirda. İnsanê me qismkî xemsarin qismkî ditirsin yani eviye mafekî fermiye jî hani ji ku viya kar bînin divê ji xevê tişkî bêserî me hinek malbat hene divên em zarê xwe qeyd bikin evê zariyê me afişe bibin tişkî bêserî wan yani tabii alî derûnî de jî rewş baş nîne em dixwazin bi van xebata wan jî bi neşkênandin bawerkî têşkênandin jî yani mesela me xebatê par li Stenbolê me berê salî berê jî wisa hewl dida lê me dî ku em xwe bela bikin nave me xuda navçeyekî me tenê xuda navçeyek e Stenbolê û li wêrê di dibistana da îsal vebûn îca îsal me daha zêde xuda dibistana û da çend navçeyê dinê jî lê awê ku min digot heta însanê me bêhêvî bûn digotin em çi bikin nekin jî vê dersan dikarin vekin lê me Peki dawî mesela nîşanda bibare min gotina te xut kir
ام بیشن مفردات زمان بجارتی çavayı kari ve prosesej merveti beji. Yani Yani ora soyut somut. kitabın Mamosta Kadri Yıldırım koma xu çekirbun. Yani zanıngaha artık lebingaha vidanine. Jüve bunu kitabı başım desemi da cehene. Mesela Kala Ahmedi Khane dike, Peşi Kurdan dike. Yani xarav nine li gora dibistani nabi. Li gora teni hinkiriye yani esasında Armanca ve derseci hinkirna Kürdiye ne perverdehi bir Kürdibe. Li her halükarda ve ki Xebat Nevroz got ve hinkirna akademike yani باشه خوازل او برفره ببیا اگر کو برفره ببیا جخو اوی اگ ببیا یعنی دبستان سرطایی دا دست بی بکرا دبستان نابین دا حتی لیسه اوی تیرو تجه ببیا لیویگا yani eğer em Kürt yani daxwaz bikin ez car cara vê banga bazê dikim edvê ji bo dibistanê navîn zariyê qeyd bikin ji bo dibistanê nê daxwaz bikin hatta dibistanê dinê devletê dest pê nekir jî pişt ew daxwazê we red bûn doz vekirin ez bixwe em hazirin amade alî we bikin teknîkî da bibin alîkarî we ew doz pê veherin ew dozeka min bi xwe jî heye vêgav serokkomariya Tirkiye ra dozeka min ji bo ziman heye yani لێ پرانی حتانی نەها خەباتێک ئەوها مرو هەڕێ بەردەبستانە و ئەو بکە لە ترکی کێم هاتەوە کرد ez bawerim van xebatê me tesîr li ser însanê me li ser saziyê me komelê me partiyê me bike û yani zêdetir kî çi dixwaze siyasetka çawa dixwaze alî xwe da azad e lê bira daxwaza zimanê Kurdî bike. Bira statiya zimanê Kurdî bixwaze. Bira bibêje ez statiya zimanê xwe dixwazim, ez fermibûna zimanê xwe dixwazim. Eger ku bi dengekî xurt, hêz, bilind ev derket potansiyela Kurda zêde ye. Devletê jî rojek berê mecbûrê wî bîne cî. Vêgav kêmasiya me ew e. û ez kekê Melik ra jî pêşniyaz bikim. Kurdê me Anatolya navîn jî Pısra tabi berya bername belki ez tekniki deren ketmeki me sohbet nekir. Pısram tikarim bikin. Hem biraz bu mazına halk eğitim merkezi kurs daxwaz bikin. Çünkü ev kurs hem bedevane bir perene hem ki devlet yani ev merkez peri mamusedli. Evi ciddi başı o İsal şu lejbu sali peşva Cek Kürdemi Anatolia navin lezedene ezeci tekiri xbara denim sazya me usaki pariki ev bikin care yekemin sazya me li Şırnakê îsal xebat kir hevalika me ve bir îsal li werî xebat kir ez jî çûm carkî xelkê me werî mezin biçûk sadî not neredeyse ev qasa ciddi xwa siyasi ev kêde yani politike fakat hayê wan ji dersa Kurdî tune bu maalesef. Yani jüve bunu emezi sana vere ev daxwazê ji me re tê hatta karibin li bajarê ku Kurd lê zêde ne wisa berê da têkiliyê xwe deynin û dema dersa eger li Tirkiye siyasetka warê em bêjin ziman da sala were nehat biguartin rewş ew habû yani em bêjin em ê amedahiya xwe bikin çünkü insan جبرك امها اكتيف شغلي يعني وصل بو انسان جمرات دهانا هزارا پیامشیانی از دویت جيبوني من ناديه هيل باند زبره امي صالبه اجا لبري بازارا ام اذن لازمير لانقره لبورصه نظام ساقاريه لواندري دا بريدا دلداري كو بخوازن جبوي زمان بخافتن و اميجي وان تكنيك تشتاد زانن تجربه خو بوارا پار و بکن و ام بيجن روزا کا خوجي جمارا جه بکن وساكي en hindik ev hezmarek ana yani salat çuy derket bu şey hazari le 5000 daxwaz kirbun le derdora 4000 evan da ders dedin le em wi eğer xabatim baş bikin em dikaram der xastat sadan hazara yani eğer kuvvet sahibi ve ku dersa Kürdi
bu mijara malbatê dê bavjê vê zarok ra dersê û wê evka sistematika wî binêre. Tabii hani ev armaz tabii ne derse yani bu ve dersi aynı vakti de hem normalize bun hem derunya zaruk tesir seri bekirin o ali ne dersi hem devlete mecbur bakın yani ve devlete madem ki nezika nevi belki nevi partır Kürdün bırak Kürt edin yani serida zamanı xo bu zamanı xo girin o bir deste devleti yani Türkiye dven ya kamu hizmeti o hizmeta geçti bu saki bir kar vere بله tabi baş. gelek spas mamista tiştên pir balkeş gotin ez hevîdarim mêlik jî ji hîro vir dayê bare têkiliyek hebe ve qirsên ve dibin jî ez nizanim mesela pêşeroja de hûn dikarin bibin Millî Eğîtîma Kurda ez bêm mamista ji derara bişînin pirtîka bişînin yani ez wisa hêvî dikim bi rastî me saetek 10 deqe jî derbas kirin em giran warnê dawiyê bername xe gelek tiştên warin gotin jî hene saetkê de ez nizanim hîn me çi qes bînî ziman wexta me jî teva bû ez dixwazim gotinê wê dawiyê heynim berî wê jî ez dixwazim ji mêlik bipirsim mêlik ji me re hîn mîzik jî hazir kiriye em ê wê jî dawiyê hûn ser ekranê nû em ê wê bername xe teva bikin dersê wê online hene an tin hene pirsekê wisa jî taybet min re şandin derseme online nihat hene ama pêşeroj veda me dixwazînî wî karî jî bikinî yani mesela Kurdê me Ewropê dijîn ji me re peyama pir tişînin ji bo dersên online niha işte minak min gavê din gotî niha mamostê me kemin yani du mamostê me hene yek Rojvan Uludağê yek jî Dîlan Şevqî işte ro mamostê me pir bûn xerê em dixwazînî karekî ser online jî karekê bikinî gelek spas ez gotinê xebatê dawî heynim niha tu dixwazî herî dawî ji me re çi bî Yani na ez belki sergotren kek sürpriz ilezi de bikim. Yani iro em bejin devlette du saat imkan dane u em bejin hinek enstitü hatine vekirin. Yani em va imkana hatta davib kar binin beguman nebes. Yani 20 milyon Kürt li Kurdistan, Bakurê Kurdistan û metropolên Tirkiye gerek zimanê Kurdî bibe zimanê fermî yek jê. Yani gel Türkiye ev jî bê zimanê fermî do zamanê esasî ev yani daxwaza me ev li gel ku hetam wê daxwazê bicî bînin ev imkanê hene jî divê em kar bînin ji ber ku zimanê me diçe zarokê me nima fêrî yani her alî de asimilasyon otoasimilasyon dimeşe divê em tedbîr nabisînin yek jê jî ev yani ev derzên hilbijartî em bêjin şaredariyên me hene bila dibistanan qireşa vekin em bêjin ji her alî de wê imkanê derxin û ji xwe bikin meselak sereke yani ziman mesela menî serekeyî îro gerek yek ji van am û ew wek kek spî jî bû netevî yani ma em heme derdê me hema bê çi îdeolojî partî ferq nake yani ma mesela ziman mesela me heme Kurda yani Kurdê çi li İstanbul dijîn Kurdê çi li Konyê dijîn li Cîhanbeyli dijî ya jî Kurdekî Gulşinaqê dijî yani ev pirsgirêka me hemayê û li ser partî û bîrdozî û îdeolojiya jî yani û vê meselê em heme ji xwe bikin mesela girîn û ji perspektîfa xwe nê zanistî jî ez bêjim zarokê me çi qasî fêrî Kurdî bibin ew qasî wê psîkolojiya wa jî baş bê wê zeka wa jî pêş bikeve wê nastema xwe jî re ew qasî serkeftî bin serbilind bin wê bi dîroka xwe re bi çanda xwe re bi nirxê xwe re jî ew qasî rehet bin motivasyona xurt bê emrê wa dirêj bê û wê xweş bi zarokê me ji ber wilo jî yani mesela pir esasî ji her alî de divê em ji xwe re bikin armanc û bingeh û silav û hezkirê jî biwe gelek spas ji tevîbûna te herî deqekê mêlik ev herî dawî gotinê te heynî mamista subhî tu jî gotinê xê dawî ji me re bêje em dîsa jî gelek spas dikin ji bo hatina te jî dengê te jî girtiye dengê xê jî veke ji kerema xwe Ez ya bêjim
بردبستان İstanbul'u demek mi bir Kürdici Türkiye go dersa Kürdi yani bir Türkiye go Kürtçe ders hakkı var o berdacı carcara mı Kürdi bank firması go zarokna dersa Kürdici heye yani wasa keyfa zaroka hat kerema xolçen hav videoyu yana haberi ku televizyona Kürdistan TV Rudav TV wan çekirin gelek haber hene kerema binerdeki yani ev zarok ev coşavan ev keyfavan heviye me xort kirin bre her Kürt li heviya devlet ejineskinin bira heviya partiya ejineskinin bira berpirsiyari bine serxo en hendik bira dibistanak mahalla xo semta xo xewatek em dikin hewl bidin em jî bivin alîkarî wan lê ez bi xwe jî ku li heviya partiya min jî yani digo partî bike û filan û bêvan min dî nave min dest xewatek li gora xwe em her yek berpirsiyarî bine ser xwe evê diwarê zimanda em ê gelekî pêşkevin û ev derfetê internetê jî navne Kurda da gelekî baş in yani devleta me tune ve jî van interneta ji me re wek dibistan wek saziyekî em dikarin bi kar bînin û vê gav em tînin jî her yekî mel alîkî dinyayê alîkî em têne bahev û ez jî kêfxweş bûm wera jarê yekemîn bi Kurdî me Anatoliya navê ra hatim bahev û hêvî dikim ev têkilî svê ro encamê erenî netewî pêş bîne ji we hemiya ra û temaşevanê me ra keys nebû min parve nekir ji ber telefona mobilê da ketmekî hergav geva et ketme berdema min jî parve dikir komê ku ez têda me an hesavê xwe da lê mixabin ji ber ku laptopa da min parîkî ew bû min ew baş nekir paşiyê jî her halde evê weşana we bê temaşe kirin û ez spasa ya ve jî dikim wî jî xizmetkiya zimane têkiliya netewî vî xizmetê dikin ez ew ka ve jî televizyona we dijitala jî serkeftî dixwazim û gelek spas mamoste ji bo gotinê te ji bo tevlîbûna te em gelek spas dikinî hevîdarim em ê rojekê din disa bernameyekê tê tu jî bi hev re çê bikinî me nizanî wext çawa derbas bû bi rastî gotinê dawî bidine mêlik mêlik tu jî gotinê xwe bêje بله از دخوازم ورداس بانا جنا بانا داکو کم مثلا دبیجن کردن آناتولیا چما حتی نا زمان خبیر نکرنه هرک وی پرسیج من پرس کرن ازتم بیم سعی جنه مدا سعی داکی مدا ما بیر نکر çünkü jene me kurmancıdan kirin daki me bi me ra kurmancıdan kirin gotina ka Kurden Anatoliya navîn heye dibên merçûlin jin golin yani jin her tiştin ziman jî kültür jî ê di dest jina da ki jin den kirin zimanê li pê bime kültürê li pê bime mana we ji daka rica dikim 250 salin 300 salin em kurmancıdan dikinî mam ji vir şivo jî em kurmancıdan kinî yani zamanı me zamana ku perperê delala zamanekî perperê zelala yani mino şîrî dî me êl me helal e spas dikim bêjî zimanê Kurdî her bijî gelek spas gelek pirsî ji me re hatin me nikariyam bipirsinî mixabin wexta me zû derbas bû me nizanî wext çawa derbas bû me nikariyam bipirsinî lêborînê xeş temeşevanê xeş dixwazitê ez hêvîdarim nîvanê me piştre bixwînin belkî taybet bibersivînin ez nizanim zahîr tu dixwazî tiştekî bî derî dawî Belê ez jî dixwazim aslında ez bêjim bi Kurdî çi bêjim toparlama yani dawî bê ez jî gotinê xwe dawî bê piştre jî ji mêlik ra em stûdyo bîlnê ji ber ku ji me ra hinek mûzik tiştên hazir kirine ma ji me ra milletî me guhdar bike kerem ku tu ji gotinê xwe dawî bî Belê wek mêvanê me jî got me carka dijî îro fêm kir hem wek birêz Fikri Ezgengo hem jî birêz Xebat û Melîk got zimanê dayîkê ne tenê ji bo axaftinê heqê zimanê dayîkê tiştekî heqek mafekî universal e yani UNESCO dibêje di sid gel hundirê sed salî da wenda bîye ji ber ku zimanê wan wenda bîye zarokê zimanê xwe dayîkê baş dizanin dikarin zimanê din jî baş fêr bibin
بنگه حیوانی ام بیجن آلیه علم دینی جی خورتر دبن وقتی زمان دجی چان جی دجی زمان خورت به جواک جی خورت به بروی یکی جی خواهدم دوباره بکم ویم زمان خیلی بپارزن باخفن و بدومینن و جبر که زمان ما ناسنامه میه گله کی سپاس بکم هم جی میوان مرا هم جی سر حوالا من چیدن هم جی تماشاوان می هجارم و بمنیم بخاشیم اجي قوتنا خداي بيم پشتويجي ام ملك بيلنا لساهنه اجي دبيم زماني دايك ديسا بيروز به ام بزماني خهنا زماني ما جرمي مية يعني مروف نكارت جرمي خجيك باويجي اجي باويجي از دبيم لزماني خا خودي در كفن دمال خدا بكرمان جدا كن كركي خرا كرمان جدا كن يعني زماني دايك بيروزه وك ملك شبوتي حري حلاله از براستیش زمانی خب پر حز دکم سترانی خب کرمانجه حز دکم از خب وقتی کرمانجه دنگ دکم از خواهین باشقه هیست دکم ده میلی که قالا تشتکی کر براستی از باندور کر من ویدیو تماشا کرن اگو من کلام که ستران و کردی بیست از همه مشیام چون من کلاما گفتار کر براستی هر گوتنه که کردی هم جیه که ببیزنی هر سترانه که ببیزنی ام باندور دبنی جبو ویجی از دبیم خودی لزمانی خدر کردن بپاریزن حتی برنامه که دیم بمینید خیر خوشیه دا سرکفتن جارملیک ام اشترا استودیو دیره شاقه حوالا کم مرحبا شارا
Kurama kurban neşeli. Ses gidiyor mu? Bir saat böyle 15 şimdi bence. Onu duymaklarsa gün yaşamış. Boşuna bira, ocağına renkler. Hoş hoş boşuna bira, ocağına renkler. Geç سپاس که جپیقانه را صلاف خجوه گیرد شینی مارا گیو آقا به Neymiş?